Hevalên hêja demxweş bin. Xebata me a nasandina tigihên felsefeyî berdewam e û di vê vîdeoyê de jî ez ê hewl bidim ku dibistana Stoa Parîs bi awayekî kurt bi we hêjan bidim nasandin. Wekî zanîna we ye ku ev dibistan di felsefeya antîk a Yewnan de xwedan bandûrekî gelek mezin e ku em dizanin gelek felsefeyên cuda jî dibin bandûra xwe de hiştiye. Di dîroka felsefeyê de dibistana Stoayê yek ji wan dibistanên girîng e ku bandûrekî mezin li ser gelek raman û ekolan kiriye û wan xistiye bin bandûra xwe. Dibistana Stoayê di sala sêsedan de berî Zaynê li Atînayê hatiye damezrandin û feylezofê Zenonê Qibrîsî damezranerê vê dibistanê ye. Ev dibistan di cîhana İslamî de bi navê rîvakiyê tê nasîn û zanîn. Çend devrên dibistana Stoayê hene, a yekem dibistana ewilê ku bi navê dibistana Stoaya kevin tê naskirin ji aliyê Zenonê Qibrîsî ve hatiye damezrandin. A duyêm jî dibistana Stoayê ya navînî ye û bi pêşengiya Diogenes hatiye damezrandin. Dewra sêyîm jî dibistana Stoayê ya dawî yan jî Stoaya împaratoriyê ye ku bi pêşengiya Seneca hatiye damezrandin. Ev sê tevgên felsefeyî yên Stoîks li herêma behra spî û di demên cuda de li navçeyên cuda derketine holê. Herçukasî xwedî hinek ramanên cihê bin jî, ramanên wan aglebî li ser esasê ehlak, edalet û fazîletê ne. Evê tevgera ramanî ku beriya mîladê di daviya sed sala çaran de dest pê kiriye, li Romayê jî ji xwe re hinek alîgiran peyda kiriye. Dibistana Stoayê bi rêya ramanên Seneca û Marcus heta daviya sed sala yazdahan jî bandûra xwe berdewam kiriye. Ji bilî vê yekê meriv dikare bibêje ku bandûrekê mezin li teolojiya Xristiyaniyê Shakespeare, Spinoza û Butlerî jî kiriye. Bandûra ehlaqê Stoayê di serdema navîn dewra Rönesans û di serdemên nûjen de jî berdewam kiriye. Li dibistanan hatiye xwendandin û feylozofên mîna Montaigne, Descartes û Pascal jî ji ramanên Stoîk sûdekî mezin wergirtine. Dibistan Stoayê jî ku yek ji wan tevgerên mezin ya dewra Helenîstîk e, mîna hevdemê xwe dibistana Epikûrîzmê hewl daye ku nêrînekî jiyanê a ku dê bikare be mirovan bigihîne bextewariyê destnîşan bike. Zenonê damezranerê vê dibistanê gotiye ku bextewarî girêdayî helwesta me ye û ne girêdayê bandûra faktorên der û qederê ye. Ramanên bi vî haviyên Zenon di ramana İslamî de bi ramana îradeya cûzî xwe daye der. Wekî tê zanîn Zenon girînkeyekî mezin daye ramanên Sokrates û gotiye ku bextewarî ne girêdayê tiştekî dunyevî yan jî ne dewlemendî û tenduristî ye. Her wiha dîsa gotiye ku bi tenê xwedan fazîletî yan jî bêfazîletî baş yan jî xirab e. Li gor bîr û baweriya Zenon xwedan fazîletî wekî rewşekê hişî a aram herdem baş e û bêfazîletî jî rewşekê hişî a bêhuzûr û ziyandar e. Li gor bîr û baweriya stoparêzan fazîlet di jiyana şexsan de tekane tiştê ku baş e. Bi gotinekî din fazîlet başa herî bilind e û wezîfeya ku em ji ber xwe ve pêk dihênine. Wekî din hemû tiştên mayî wekî tenduristî, xweyîtî, navdarî, kêf, şahînî û hevî din ji ber ku dibin armanca dawxwazên me xirabin. Ev ramana wan li cem gelek feylozofên İslamî jî hatine dîtin. Mesela Nusreddin Tusi di berema xwe ya Ehlaqê Nasrî de li ser wan mijaran rawistiye û bala xwe daye fazilet û rizîltiyê. Dîsa Yahya İbn Adî di kitêba xwe ya Perwerdehiya Ehlaqê de li ser wesfên mirovên kamil rawistiye ye û wesfên ku divabe mirovê kamil xwediyê wan bin bi berfirehî destnîşan kiriye.
Zenon care yekem felsefeyi veki mantık, fizik û ahlakê kiriye sê beş û ahlakê jî wekî mijare herî girîng yan jî navenda felsefeyê nirxandiye. Her wiha wisa bawer kiriye ku ji bo têgihiştinekê çeka ahlakê pêdivî bi fîzîkê heye û hewl daye ku ahlak û fîzîkê jî bi mantıqê rave bike. Di wan mijaran de û bi taybetî jî derbarê zanîna tiştên îlahî û mirovî de û di mijara daweşandina felsefeyê a wekî mantık, ahlak û fîzîkê de rola stoaparêzan mezin e û ev xal bi destê dibistana stoayê pêkhatiye û ji wir jî xweberdaya kurahiya ramana îslamî. Ango ev raman dîtinekê dibistana stoayê ye.